Pirsên me hene, em ê ji hevalê bin, heval wê misadê xwazin û dikarin bersiva pirsên me. Ta hevalo dersa giringiya perwerdeyê me bide. Dersa giringiya perwerdeyê çawa derbas biçe hevalê bi me re nirxandinê xwe ser bikin. Mafê axaftinê ya hevala ye. Dersa perwerdeyê hate dayîn, giringiya perwerdeyê karîn jin misin perwerde hemû tiştek me re. Yanî perwerde pîş her tiştê me re pîş nan avê me ye. Lazim e em xwe perwerde bikin da xwe nas bikin. Perwerde xwe naskirin e, xwe pêşdedayîn e, xwe parastin e. Yanî min de ev tişta ser vê em karin bijîn. Ser. Yalê Silêman dersa giringiya perwerdeyê me bûye. Karê me dîsa dersa ji me re binirxandin û baş bû. Tamam Xezalî mesela perwerdeyê giringiya perwerdeyê ew bû. Însan meriva xwe pê pêş de bide, hin xwe zane bike, hin xwe rêxistin bike, karibe ji miletê xwe re pêrve pêşeng. Yanî ma her dîm aqilê zê ma cilê cemidî be, cilê sekinî be kêr nayê. Tevlî asayîşa Êzidxanê bûme li ser wî behoriya me bi miletê Êzidî heye danekî de ev miletê Êzidî li çarçovekî dîmoqratî de bijî û jiyana xwe derbas bike. Rastî ez karim bîjme te ev êkem care wisa kêfxweş bûm len ko miletê Êzidî komeka gencê Êzidî bêne vê derê xwe perwerde bikin li ser wî astî xwe perwerde bikin danekî de ji hemû êrîşa xwe biparêzin danekî de miletê xwe û civaka xwe û Êzidiyê xwe biparêzin danekî de ti carê dî êrîşek neyêt. Ez karim bîjme te ev perwerda me bûa Bersivekî herî mezin bo her dijminekî ku nikarin ti cara tevlîbûna me jê xwe dikin û me ji êk û do dûr bikin û herdem em ê serkeftî bin û pêşkeftî bin û li ser perdewa perwerda xwe berdewam bin û herdem ê li vî astî de bin. Rastî tiştê herî mezin em pî bandor bûn fikrê serokatî bû, rastiya serokatî bû. Lan me dît rastiya serokatî me dît ku fikrekî pîroz e û ew fikre ku miletê Êzidî li pî vî fikrî bê dêşê xwe parêzê xwe şêş her ji êrîşekê parêzê û ti cara nakevîte weka Êrîşeke 2014 ku bi serê Êzdiya hat li en hingê Êzdî net perwerde kirîbûn yaneke dîsa û bi serê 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 Êzdiya net hat û fikrê serokatî ez karim bîjme te ew behwerî û ew rastî dame dam bişin xwe nas bikin û li ser vê êgirtinê berdewam bin. Daxwaza min ji her gencekî Êzdiye ku bişêt bihête vê derê xwe perwerde bike xwe rêxistin bike danekî de bişêt bi vê welatî parêzêt û civaka xwe parêzê danekî de bişêt miletê Êzdî li çarçovekî dîmoqratî de bizêt li en Gencê Êzdî li her cihekî bin daxwaza min jî ew e bête vê derê û bihêz xwe perwerde bikin. Gelekî û gelekî serbilindiyê ji me re ke em karibin hêzeka xwe çêkin û em karibin pêk ve rabin, em karibin qewetekê çêkin bi navê Êzîdxan. Tiştê herê ê xweş ew e em Êzdî lêk bigihin yek û destê xwe bigirin destê yek de û hemberî dijmin bisekinin peyveke rast û dirist. Ev perwerde gelek ya baş bû. Hem tiştê me nizanîn jî me zanîn û hem me zanîn jî em pêş de çûn. Û a dî jî teqrîba ev 28 rojan perwerdê de. Tiştê herê qenc ez bêjim perwerde me fikrî û eskerî bû. Hem fikrî em pêş de çûn û hem eskerî jî em pêş de çûn. Tiştê me nizanî jî hatine ziman û hatine guhê me û ketine aqilê me de ke em zanibin çi heye û çi nîne. Hêviya me ew e herêk ji me karibê bigihîne miletê xwe ke qeweteke Êzîdxan heye bi navê Êzîdxan qeweta dîfa Quwat Şingal karibê midafaa hem dînê xwe bike û hem erdê xwe bike. Gelek mijar vebûn, me gelek dersên me çêbûn fikrî hem eskerî. Ji xwe wisa dersên me fikrî gelek jî hatine dayîn yanî erê mijarekî rojek bû belkî du roj jî bûn gelek jî. Hare berê jî bi giringiya perwerdeyê bû. Em karin bijîn perwerde yanî ji me re her tişt e. Perwerde xwe naskirine, xwe pêşde dayîne, xwe civaka xwe xwedî kirine, yanî parastina xwe her tişt ji me re bijîn perwerde. Yanî her mijarek jî wisa xwe naskirineke tarîxa xwe tu nas dikî, dîroka xwe tu nas dikî. Yanî her mijarê de wisa yanî ders hatine dayîn. Hem eskerî jî hem fikrî jî. Gelek jî kêfxweş bûm ke em hatin wisa em komek heval li vê derê çêbûn em hatine parastina axa xwe bikin, welatê xwe bikin. Hem şerefa xwe bikin, hem dag û xweşkê xwe bikin, yanî gelek jî tiştekî min te kêf xweş e me re. Wala peyva min ke şebabê Êzdiya re, yanî ez daxwazê jî dikim ke her şebabekî Êzdiya hebe, karê mesela silahê hilgirê, li axa xwe xwedî derkeve, şingala xwe xwedî derkeve, bê xwe perwerde bike, xwe rêxistin bike, da ferman dubare bi serê me de neyên. Em bibine bersivek ji dijmin re, em rê li fermana bigirin.